Li Bakurê Kurdistanê rewşa şer qedexeya derketina derve li navçeyên herêmê û topbarana hêzên Tirkiye bi ser sivîlan de di berdewamiyê de ye. Her wisa li navçeya Hezexê ya Herêma Şirnexê, welatiyên sivîl ji ber şerê di navbera yekîneyên parastina sivîlan û artêşa Tirkiye de di rewşeke zor de derbas dibin. Ji derên Xwecehî ji Şirnexê ragihandine ku li Hêzexê artêşa Tirkiye bi behaneya şerê PKK bi helîkopteran û tankan taxê navçeyê topbaran dikin. û tanha di encama vê topbaranê de gelek sivîlên navçeyê jiyana xwe ji dest dane û gelek malên nişteciyan jî hatine wêrankirin. Ji aliyekî din ve navçeyên parêzgeha Amedê jî di wekî heman rewşê de derbas dibin û rewşa mirovahiyê li herêmê gîhaye asteke xirab be di nava dorpêç û qedexeya derketinê ji aliyê leşkerên Tirkiye ve. Partiya Demokratîk a Gelan HDP li Amedê di daxuyaniyekê de ragihand ku li navçeya Sûrê leşkerên Tirkî grûpeke welatiyên sivîl ku di nav wan de zarokên birîndar hene di jêrzemînekê de asê kirine û rênadin wan ku alîkariyên tenduristiyê werbigirin. Li gorî daxuyaniya HDP ku hejmara sivîlên ku di jêrzemînê de asê ne derdora 200 kesin û ji nav wan bêtirî 50 kes zarokin. Di heman demê de li parêzgeha Ezmîrê şer û pevçûnên tund di navbera gelîleyên Partiya Kerkerên Kurdistanê PKK û leşkerên Tirkiye de derketin. Li gorî agahiyên ku ji navçeyê hatine bidestxistin ku li rojavayî bajarê Ezmîrê hingerîlayên PKK bi bombeyan êrîşek li dijî navendeke polîsên Tirkiye pêkanîn di encamê de hejmarek ji polîsan birîndar ketin. û hate zanîn ku piştî vê êrişê artêşa Tirkiye tevî wesayîtên xwe derbasî taxêbûn û piştira şer û pevçûnên tund di navbera wan û gerîlayên PKK de derketin. Bê ku encamên wê werin diyarkirin. Hêjayê gotinê ye ku tevahiya bajarên Bakurê Kurdistanê tevgera çûn û hatinê lê qedexe ye û ji ber hovîtiya hêzên hikûmetê û topbarana wan bi ser bajarên Bakur ve tanha bi dehan welatiyên sivîl bûne qurbanî.